بتکوشینا جنا آزاد ام دستکفتین شورش نوزه تیرمه بپارێزن. دناوا شورشê de medengê jinan li cîhanê belav kir. Di qada bingehînê jiyanê de sînorên desthilatdariyê şikandin û şoreş di hindir şoreşê de li darxist ew jinên Rojavayê Kurdistanê bûn ku pêşengtî ji şoreşa nozê tîrmehê re kirin. Ne şoreşekî got şkêliyekî hat zayîn. شورشێکی گۆ خودی کەدێکی پڕ مەزن خودی تەکوشینێکی پڕ مەزن گۆ bi dehê sala berî wê hatibûkirin ji bo wêna ji bo me şoreşa nozê tîrmehê şoreşekî civakî bû di navê civakê de herî zêdetir kî bû jin bû îro roj ew jinên berxwedêr salvegera çardan a şoreşa nozê tîrmehê ku çûrûska wê ji Kobanê dest pê kir pêşwazî dikin. Jina ku mafê wê di Sûriyê de hatibû paşguhkirin û çewsandin. Di vê şoreşê de bûn pêşeng, rêveber, siyasetmedar û fermandar. Bi vê yekê re şoreş kirin ya jinê. Jin çawa di hindirê civakê dixwebrê vedibe, çawa birêxistin dike, her wiha çawa di aliyê aborî di rêvebiriyê dike, çawa di aliyê siyasî di rêvebiriyê dike, çawa di aliyê civakî dike, di aliyê diplomasî dike, heta di aliyê leşkerî dijî dike. Carek din jin bi hêviya xwe, bi îradeya xwe beşdarî vê qadê bû û dema got jin jî beşdarî wa qadên nav civakê dibin, bêguman qezencên gelek mezin dikin. Ji ber rastiyê belkî gelek şoreş çê dibin, lê her şoreş nikare guhertin û veguhertinê hindirê civakê de bike lê di şoreşa Rojava de em dikarin bêjin şoreş çêbû ji ber gelek hêşmendiyên got hindirê civakê dikevne şopiyên bi sedên sala jin daguherandin. Jinan di warê zimanê dayîkê de jî xebat û berxwedaniyeke bêhempa meşandin. Ango ji bo careke din pêşeng bûn. Yek ji kesên vê xebatê de pêşengî kirin jî Mamstegulê Hesene. ji bo wê jî bala xwedî mesela dibistanin hene tenê mamostayên jinin lê ew dibistan herî serkeftî ne dibistanên herî başin ku gelek ji wan xelat jî girtin di vê qonaxa me ya perwerdê de ev gihandina van xwendekaran bi zimanê Kurdî di rewşeke siyasî ya ne ewle de di herêmeke ku herdem şer ji heme aliye ve şer li ser ferz dibû gihandina van jinan perwerdekirina van jinan perwerdekirina van xwendekaran li ser bingehê perwerdeya bi zimanê dayîkî bi rastî qet tiştekî ne hindik bû ev hemû bûn destkeftî ku bi hezaran jin hem kar peyda kirin hem bûn pêşengê vê qadê hem jî biriya wan jinan zimanê Kurdî pêşket. Piştî 14 salan ji bo gelek jinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê nozê tîrmehê ne tenê salvekereke bîranînê ye. Ew nîşana destkeftiyên ku di perwerde, rêveberî û jiyana civakî de bi tekuşîn hatine bidestxistine. Di heman demê de peyameke ku ev destkeftî wê bê parastin û pêş vebirine.